Ez ê biçim Qamişlo, Doktor Rewan Temo pisporê nexweşiyên şekir li gel min e. Doktor xêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim niha me raporta Vivian hebû zarokekî 10 salî bi nexweşiya şekir ketiye. Ev 4 meh in. Ev zarok jî ew qas zû bi wê nexweşiyê dikevin doktor? Sebeb çi ye? Dem baş, dem baş te re û ji temaşevanê hêja re. Erê rast e, gelek wek hûn zanin sikerî gelekî bela dibe, belabûna wê zêde dibe. Ana li ba zaroka wek wê wek li ba mezina. Yanî sikerî çê dibe li ba mezina gelek Sedem hene dihêle ev şekir çêbibe. Li ba zaroka aten sebeba yê menaî yanî laşê mero antibodies di laş de hene hicûmî mentiqa benkriyas dikin cêg ensulîn îfraz dibe di xelaya bêta de dihêle ew ensulîna hêdî hêdî kêm bibe kêm bibe di xîlala fetrakê kin de sikerî pêr çêdibe. Aten li ba zaroka erqamê şekir gelekî bilind dibin û aten gava gi bilind dibin Gelekî zarok diteebin û ewel şî yanî gelek cara pêşî li meşfê keşif dibe. Baş e ev cîhazê nû cîhazê ku ensûlîn dide bedena mirov. Dixwazim bizanibim ev cîhaz çiqas serkeftî ye, çiqas cihê derzî digire? Tamam. Ana cîhazê mudexa ensulîn bi rastî şerîkatê êg mudexatê ensulîn di ser mistewa elemê çê dikin gelekî hin dikin. Yanî şerîka a herî mezin a Emêrkî ye. Ev şerîka ev cîhazê gime ji Mîran Ridanî ev şerîka Microtek Medical şerîka ke alemî mezin e. Bi rastî ev du sal dixwest yanî ev du sal ez ez kar dikim ser vî mewdûî ku ez bihewlînim ku ev cîhazeya derbas bi Sûrî el esas em ê herin derkevin ji derve ku em ser bideribin bes gava ku mesela korona çêbû hişt ku şerîke bi xwe bê cem e ez derketim Şamê yanî ez şoxlê çar ew pênc cara derketim heta ku em me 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 şehadate dî ser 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 çilomê vî cihazê bişoxlin ev cihazeya tiştê herî pêşketî di dinyayê de ji bo mualeca şekir li ba nexweşê êk derziyê ensulîn distîne ev cihazaya ye. Mîdexa ensulîn Dikaribe benkriyasekî îstînaî yanî nefsa nefsa benkriyasê ku di laşê me de çilo ensulînê dide çilo 24 saeta ensulînê di wextê ku di xwarinê dixwe ew ensulîna han piçkî bilind dibe ev cîhazeya wilo yî. Ev cîhaz 24 saeta şexal dimîne 24 saeta ensulînê dide laş bes ew cîhazê ê gi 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 ê kontrolê ê gi me berî niha qal kir Cîhazê kontrolê wextê gi nexweş bixwaze xwarinê bixwe bes di kepsak heyî di wî cîhazê di wê bikebisîne wê ensulînek zêde derbas ki laş ji bo xatirê gi şekrê ê xwarinê kêm bike. Yanî tiştê ê ê herê qenc di vî cîhazî de eno ensulîn 24 saeta dide. 24 saeta ensulînê di ji bo lo ev nexweşaye ev zarokin biçûk evê gi gi sikerî bar heyî evê tu dibîni me derzî didan wa berê yanî çar derzî di rojê de ew du derzî di rojê de sibê û nîro êvarî te derzî dida carna ev ev zarokaya xwarin bêtir dixwar carna mesela nexweş diket xwarin nedixwar ji bo lo te dît ev ev nexweşaya ev mîran berî gi cîhaz deyne Di xîlala mehkê de teqrîben çar cara derbas bû meşfê. Yanî carekê şekrî wî 400 derdiket, carekê 300 derdiket, carna bi şev dawiya şevê bîkom bi xwe nehesiyayî te dît ew ji xew rakirin giva şekrî wî sî. Yanî derzî mişkila derziya eno tu wê derziya han dide. Doktor 3000 dolar ne biha ye. Yani çima ez dipirsim ji ber ku tu zanî rewşa xelkê me li Rojavayê Kurdistanê gelekî xerab e. Her cihazek 3000 dolar be her malbatek rast nexweşekî şekir nikare wî perî bide. Rast mamoste Dilbixwîn 3000 dolar bihayî taban bes ev şerîka han yani şerîke cihaz wilo daxistiye. Tu nas kir çawa? Dizane cîhazê a şerîka a herî mezin ew şerîka a herî xurt di dinyayê de a Emêrkî heqê cîhazê wê 12,000 dolar e. Yanî bi rastî ev cîhazaya tiştê ne baş tê de mesela heqê wê ye. Heqê wê teban biha ye. Ji bo hemû emrî dibe. Şerîkê heqê wê wilo daxistiye. Ev ji bo her temenî dibe. Yani her nexweşin sikerî êk derziyê ensulînê distîne karê vî cihazî deyin. Bes ev nexweşê sikerî êk heba distîne ne hewciyê vî cihazî deyin. Ji ber ku hebê xwe distîne heb tesîra heba daîmen mef'ûlê heba 8 saeta dimîne ew 12 saeta dimîne. Fe ev nexweşeya heba xwe distîne Carkê ku xwarin zêde xwar, carkê ku xwarin piçkî kêm xwar, ti mişketine mişkilakê mezin çênake. Bes ev nexweşên ku derziya ensulîn distîne, ji xeyrî ku tesîra derziyê dest pê dike, tesîra her derzîk 12 ew 15 ew 16 saeta dimîne, ji xeyrî ku carna nexweş dikeve xwarina wî ne zêde yî, carna carna xwarinê zêde dixwe, ew derziya hin wek xwe dimîne, yanî mef'ûlê wê derziyê wek xwe dimîne. Bes ev cîhazaya ji wî nexweşê ku derziyê ensulîn distîne, ew kar tehekum bike. Yanî îro ev nexweşaya xwarinê gelkî naxwe, gelek ensulîn cîhaz gelek ensulîn nadê dê. Ev nexweşaya xwarin zêde xwar wê ew cîhaz ensulîn zêde bideyê. Bi îtîbar ev di distê mero de yî. Ti kepsakê dikepisîne ensulînek zêde dideyê. Ti kepsakê dikepisîne ensulîn kêmtir dideyê dê. Yanî ev meyza vî cîhazî ev eno ev cîhazaya wek benkiriyasê istinai. Yanî ev cîhazaya 24 saetan divê girêdayî be diktor Rewan. Bi kurtî zehmet nebe. Taban ev cîhaza 24 saeta ser laş murekkeb dimîne taban lusaqeyê lusaqeyê bes wextê heta wextê girazê jî ev cîhaz dimîne ser laşî wî. Bes gava ku bixwaze xwe bişo kare rajî cîhaz deyne terefkî piştî ku xwe şûşt foran cîhazê xwe vegerîne. Yani ev cîhazaya 24 saeta dimîne kengî te xwest dikare ensulînayê kêm bike dikare ensulînayê zêde bike. Ev tiştaya dihêle ev nexweşê şekirî gi derziya distîne. Gava gi tu dibîne heyata wî ji hev ketî ji ber derziyê ensulîn ev nexweşaya vediger wek însanekî tebîî. Gelekî spas Doktor Rewan Temmo pisporê nexweşiya şekir ji bajarê Qamişlo mîvanê me bûye. Zor spas.